Belê. Bêjin berî pîrozbahiya salvegera rizgarkirina Şingalê em bêjin sibe wê hilbijartin pêk ên. Dîtina te divê xelkê me van hilbijartina de çi bike got hilbijartina de ser bikevin karibin wê rojê jî em bêjin ji bo hilbijartina û salvegera rizgarkirina Şingalê bi hev re pîroz bikin. Bi rastî jî niha em di rojên dîrokî de ne, di rojên hesas de ne. Pêvajoya niha ku heyî pêvajoya tê temaşandin bi rastî jî pêvajoyekî zehf yoxin e, zehf hesas e jî. Ji taybet di hilbijartinên Iraqê de çêdibin. Ev hilbijartin bi rastî jî nihanekê de em bîjin gelek ciha de di gelek qada de mireşehên ku derketîn û xwe direşehîn û em bîjin bi riya e'lamê û bi riya telefona û Facebookê û hemû tişta jî yanî ew ê xwe bela dikin. Îşte em ê wisa bikin, em ê ji bo wêna Şingalê wisa bikin, ji bona vê civakê wisa bikin. Bi rastî jî ew hêvî ew gelê ew hêvî û bahweriya gel a heyî bi rastî jî hatiye şikênandin di aliyekî de. Çi manekê de? Ji ber ev însanên ku ên girêdayî Partî Demokratî Kurdistan wek em bîjin ên dîtirê ku dike digotin em ê biçin qotayên Êzidiya em ê ji bona vî gelî ji bona vê civakê ew bikin çûn li kursiya de rûniştin tinê ji bo berjewendiyê xwe şexsî kar kirin. Ê nihanekê de ê dîtirê ev gel wisanekê de tu bîjî baweriya xwe zîde bi wana bînê nîne. Taybet ne bi wan şexsa bi tinê jî. Ev hilbijartinên ku di Iraqê de çêdibin, ê bi rastî jî yek ji sebebên xwe yên ê ku gel naçe dengdanê yan gel naçe dengê xwe ê bi kar nayînê, ê mesela ev e. Ê însanên ke dibîjin em ji bo Şingalê kar dikin, xizmet dikin, ê dîtirê dema derbasî perleman dibin yan diçin di kursiya de dirûnîn, ê bi rastî jî tiştekî ji bona vê civakê nakin. Ê dîtir ew hêvî, ew bahwerî di gel de şikestiye. Hema em karin bi vê mesajê ji gelê xwe re bîjin. Bi rastî jî salvegera rizgarkirina Şingalê de û serketinên hilbijartina eger çawanekê de ma Şingal ji desteyên dijmin rizgar kir û ê dîtirê ma xwe di Şingal de bi cî kir, em karin bi wê bahweriyê jî ji gel re bîjin em dikarin yanî ê dîtirê eger di hilbijartinên Iraqê de em cî bigirin û em bi ser bikevin em dikarin bîjin çawanekê de ma Şingal rizgar kiriye em ê xizmeta vî gelê jî bikin, em ê xizmeta vê civakê jî bikin. Ê nihanekê de her kes di aliyê xwe de dibîje em ê ji bona Şingalê xizmet bikin. Her kes di aliyê xwe de Ew însanên ku nizanîn Şingal çi ye û axa Şingalê di destê dijmin de bû diçûn di başûrê Kurdistanê de di ser mêza li ser Şingalê siyaset dikirin îro tên di nav vî gelî digerîn. Îro tên di nav vê civakê digerîn. A em bîjin jî di hinek aliya de êdî tir ew hêvî baweriya gel jî şikestiye em mireşehên ku diçin di nav mala de digerîn. Ya mesela em bîjin diçin ji gel re dibîjin ka werin dengê xwe ji bona me bi kar bînin. Em ê êdî tirê ji bona we xizmet bikin, em ê êdî tirê tiştên ku ji we re lazim bê em ê pêk bînin. Êdî tirê baweriya gel nemabû ji malê xwe deranîn û berdanê tê. Belkî çûn di sê ciya jî mesele rabûn çi kirin? Rabûn deriyê ên malên xwe girtin. Gotin em we însanan we qebûl nakin. Yanî mesele êdî tirê heta hinek ciya jî de ev gotin jî hate gotin. Gotin xiyaneta Partî Demokratî di vê civakê kirî, niha hûn ji bo wê xiyanetê kar dikin. Niha hûn ji bona wê ji bona Partî Demokratî kar dikin. Ê mesele dibîjin em mireşih in ji bona vî gel yê ji bona vê civakê ye. Ê mesele diçin di başûrê Kurdistanê de li ser mêza siyasetê dikin. Ê eger tu ji bona vê civakê ji bona Şingalê xizmetê dikî, mesele em bîjin hêzên di Şingalê de heyîn tu karî bêyî îtifaqiya bi wan re çê bikî. Tu karî bêyî îtifaqiya bi wan re çê bikî. Ê dîtirê tensîqek çê bibê. Ji bona wê bikaribin em bi hev re ji bona vî civakê, ji bona vî gelî tiştekî bikin. Ê bi rastî jî niha gel Ewekî wisa bi gera hatibû avakirin bêhêviyek. Ê hema bi em bêjin taybet van şeş mehên derbasbûyî sibê jî em derbasî hilbijartina dibin. Mesela em bêjin êdî tirê wekî darekî ketin nû a vidî pelê xwe şîn bike. Gel wisa bû. Yanî çawanekê de te anî ziman jî te got. Hem festîvala rizgarkirina Şingalê û him a hilbijartinan bi ser kevin pêk re bikin yek. Ê rastî jî gel wê hêviyê baweriyê dide, em bi xwe jî bi gelê xwe bawer in. Yanî ê dîtirê em her du festîvala bikin yek him salvegera rizgarkirina Şingalê û him serketina me ya hilbijartina pêk re em bîjin em her duka bikin yek û bi moralekî mezin em bi hev re pîroz bikin. Ê mesela eger gel jî me berê jî got em niha jî ji gel re dibîjin ê dîtirê Şingal ne Şingala berê ye. Ê dîtirê ev mesela bîjin ev însanên ku ji bo Şingalê siyaset dikin, ev însanên ku ji bo Şingalê ticaret dikin ne wisa ye. Ê dîtirê ye beşê ye ceşê heyne. Em ji vê civakê re dibîjin dengê xwe bidin xwe. Mesela eger nihanekê de ez bîjim dengê xwe ez biçim ji bona ciyekî dîtirê bi kar bînim dengê min neyê min e. Ne ji bo berjewendiyê vê civakê ne, ne ji bo berjewendiyê vî gelî ne. Ê dîtirê gelê Şingalê de di cî digirê û gelê ku niha di Şingalê de û hemû malbatê me di Şingalê de lazim e ew bi xwe bi xwe dengê xwe bidin xwe. Mesela eger îro ev gel dengê xwe bide xwe Mesela mireşehê ku hatiye diyarkirin dengê xwe bidinê tê evî mireşehê bi ser biêxê mesela çawanekê de ye beşê di van 11 salên derbasbûyî de parastina vê civakê kir û ji bona vê civakê heta niha jî xizmet dike ew mireşeh jî wê bi awayekî wisa ji bona vê civakê xizmet bike ji bona vê civakê bi rastî jî wê bikaribê yanî tiştê ku lazimiyê vê civakê hebin wê ew bike yanî çawanekê de hewqa salên ku mireşehên ke deridikevin û diçin di perlemana de dirûnîn û di ser mêza siyaset dikin û tune ji bo berjewendiyê xwe yên şexsî yan ji bo hinek cîhatên siyasî kar dikin ji bona vê civakê bona vî gelî nafikirin ê dîtirê bila gel bîje ê dîtir dengê me ji bona me ye ê dîtir em ê dengê xwe bidin xwe em ê dîtir dengê xwe nadin cihên dîtirê. Mesela eger em bîjin wek civaka Êzidî em jî dikarin derbasî qotaya bibin. Çima nekê dem derbas nabin? Em dibîjin bila dengê me bi tune neçe. Bila dengê me derdora bela nebe. Bila dengê vê civakê, dengê vî gelî, dengê civaka Êzidî, mujtemea Êzidî bila yê civaka Êzidî bê. Bila ev dengên ku têne bikaranîn bila bikaribin bi van denga em bikaribin xizmeta vê civakê bikin. Em bikaribin rastî jî tiştekî ji bona vê civakê bikin. Em bikaribin eger çawanekê de vê civakê lingê xwe yê eskerî heye em dixwazin lingekî wê siyasî jî ava bikin. Ji ber heger wextênekê de lingê vê civakê siyasî jî hate avakirin lingê eskerî lingê siyasî wê bikaribê bi rastî jî gavên mezin di vir de bav jî wê bikaribê rastî jî vê civakê biparêzê wê bikaribê rastî jî hî zêdetir ji bona vê civakê xizmet bike. Belê. Belê em bêjin miletê Êzidî taybet ye beş e ye jeş e gelek şehîd dane hêviyên wan şehîdayê mezin civaka Êzidî re hebûn. Projeyên wan ên mezin civaka Êzidî re hebûn. Hema îro gelek berbijêrên bijinên Êzidî çinê mala digerin, gunda digerin bêjin em ê şar'a we çêkin. Yan jî em bêjin hinek parlamentereke bi dengê vî xelkî çûyîn wê kaxetekê derînin pêşî şaşêkin bibêjin me miheteka kehrebê çêkiriye ya me misteşfek çêkiriye ya me şarhek çêkiriye. Qediya Êzidiya gelo ev e miheteka kehrebê çêkin ya şarhekê çêkin ya dijî xelkê me ji bo berdewamî bidine hêviyên wan şehîda, erkê wan şehîda bidine ser milê xwe. Em bêjin erka xwe ya wijdanî bîr û baweriya xwe û felsefa Êzidiyatiyê pêk bînin. Divê çi bikin? Bi rastî jî nihanekê de me destpêkê jî got me 530 di Şingalê de dayîne şehîdlika şehîd berxwedan şehîd Dilgêş mesela hemû kes jî nas dike û hemû hevalên ku canê xwe feda kirîn ji bona vê civakê û bi hêviyekî mezin bi hedef û armancekî mezin ku bi rastî jî tekoşîn kirî heta gehiştî merteba şehadetê hêvî û baweriya wan ji vî gelî hebû. Bi rastî jî em bîjin. Bi wê hêviyê bi wê baweriyê tevlî dibûn digotin em dixwazin Şingalê xweser bikin, Şingalê azad bikin. Ev însanên ku diçin mala digerîn wek mireşehên heyîn diçin di mala digerîn ya êşta em ê şarayên we çêkin ya nizanim em ê ji bona we çi bikin. Ê mesela ê dîtirê ev gel wisanekê de em bîjin ev însanê diçin îşte min şer'a we çêkin yan min misteşfekê ji we re çêkin yan mesela em bîjin medresekê ji we re vebikin na. Ê tiştê ji bona vî civakê ji bona vî gelî bête kirin ne ev e. Mesela ji xwe şer'ê xwe heyne. Misteşfê xwe jî heyne, medresê xwe jî heyne. Ê ev însanê wisanekê de diçin ka wekî şiklekî ew xwe didin nîşandan. Yanî ke enehu em dikarin van tişta bikin ê her kes jî dikarî bike. Mesela a nihanekê de em bîjin ha biçe ciwanekî civakê de yan mesela em bîjin xortekî Êzidiye biçe balê bîje ka were vê şar'ê ji min re çiyê bike tu çiqas diravî bidiyê tê wê ew bike wek miqawle. Em karin vî nav, em karin wisa nav bikin. Însanî ke diçin di nav mala de digerin êşta dengê xwe bin dema ya mê ber deriyê we çemento kin ya nizanim mê şarakî we çêkin. Însan kare wisa nav bike wek miqawlên şixul têne naskirin. Ê mesele hêviyên civakê, bahweriya civakê de ê mesele tiştê ji bona vê civakê bête kirin ne ev e. Mesela ew eger em bîjin tiştê ji bona vê civakê bête kirin çi ye? Yek xweseriya wê ye. Yek xweseriya vê civakê ye. Yek ev civak ji qetilama fermana xelaskirin e. Yek ev civak êdî tirê ti kes nikaribe ji derve dest bavîje vê civakê. Yek em bîjin êdî tirê însan bikaribe şeref û rûmeta xwe biparêzê. Ê mesela ne ez biçim li mala bikerim ku şer'î di we çêkim. Na, êdî tirê em bîjin em bi hev re. Em ji gel jî re dibîjin. Em bangewaziya xwe digehînin gel jî. Em dibîjin em û hûn bi hev re xweseriya Şingalê misoger bikin. Eger em xweseriya Şingalê misoger nekin, mesela ji derve de hêzên dîtirê yan mesela em bîjin ev cîhatên siyasî yên ku nahêlin gelê Êzidî kom bibe bigehiye yek, Mesele ji dî dîsanekê de ji derve de wê dest biavîjê. Na, em banga a xwe digehînin gel, em dibîjin êdî tirê di van hilbijartina de û taybet di salvegera rizgarkirina Şingalê de em bi hemû hev re destê xwe milê xwe bixin bin vî barî de. Em Şingalê xweser bikin. Em bikaribin rastî jî ji bona vê civakê, ji bona vî gelî em tiştekî bikin. Em bikaribin vê civakê xweser bikin. Em bikaribin hêzên xwe yên eskerî xurt bikin. Em karibin piştevaniya hêzên xwe yên eskerî bikin. Ev dikeve ser milê civakê de. Êdî tirê ev cîhatê ên ku nahêlin meselen bîjin ji bona Şingalê, ji bona vî gelî Tiştek bête çareserkirin êdî tirê ev civak, ev gel wek Şingalê xweseriya xwe elan bike. Êdî tirê ji bin em bîjin desthilatdarên van dewletê ên ku dibîjin êşta Şingal girêdayî me ye yan mesela ev cihatên dîtirê dibîjin êşta em Şingal in, Şingal nebê em nîn in û diçin û cihên dîtirê siyaset bikin na. Bersiva gel lazim e çi bê? Bersiva gel lazim e hemû pêk re rabin. Rastî jî vî barî bigirin ser milê xwe û ev însanên ku dibîjin eger em Şingal nebê em nînin, mesele bîjin ji xwe bila hûn nebin va em heyne. Yanî bila bersivekî wisa bidin wî taybet xweseriya Şingalê em bîjin misogerkirine û taybet em bîjin Şingal were xweserkirin, Şingal rastî jî serbixwe bê û hêzê ê eskerî ji xwe hatiye avakirin, em wî hêzê eskerî hîjan xurttir bikin û em lingê ji bona Şingalê lingekî siyasî ava bikin, em mireşehê ku hatiye diyarkirin civak dengê xwe bidê tê, çawanekê de me bal kişand ser jî me got em festîfala serketinê û salvegera rizgarkirina Şingalê bikin yek, Bi kelecanekî, bi çawanekî, bi moralekî mezin, bi eşqekî mezin em bi hev re her doka pîroz bikin, êdî tirê em ê bikaribin gavên mezintir biavîjin. Em ê ne biçin di nav milet de bîjin ka wan şer'î wacîb e. Na. Eger me van her doka xistin yek, me lingê siyasî, lingê eskerî me anîn miqabilî yek, Em ê hîjan çawanekê de 11 sal in tekoşînekî xurt hatiye meşandin û wek eskerî me xwe ser linga girtiye, Belkî hî zîdetir jî em bikaribin projeyên ji bona Şingalê. Mesela ev gel pêwîstî çi ye? Mesela ev pêwîstiya vî gelî bi çi heye? Mesela ev gel rastî jî tiştê ji vî gelî re bête kirin çi ye? Rastî jî em bîjin eger îro mesela tiştê ji bona Şingalê ji bona vê civakê çi ye em ê wana bikin. Em naçin tiştê rojane ve meşgûl nabin. Em naçin mesela em bîjin tiştê ên ke îro bête kirin yan sibe bête xelat na. Projeyên ji bona Şingalê lazim e hebin. Însanê ku mesela wextênekê de em karekî bikin, em naçin tiştê kiçkok ve yan tiştê rojane ve meşgûl nabin. Lazim e projeyê me mezin bin, fikirandinê me ji bona Şingalê mezin bin, em ji bona Şingalê rastî jî bikaribin gavên mezintir biavêjin, rastî jî lazim e em bikaribin Şingalê xweser bikin. Em ne bînin ji bona vê civakê em ê nizanim çi bikin, nizanim çi bikin tiştên rojane ne. Lazim e yek ji hedefên me yên esasî, yek ji hedefên me yên serekî rastî jî li xewn û xeyalên şehîdên di Şingalê de hatine dayîn xwedî derkevin, êdî tirê xweseriya Şingalê. Em wê ji xwe re bikin hedef, wê ji xwe re bikin armanc. Em neçin tiştên rojane ve meşgûl bibin. Belê, saet xweş, gelek spas heke mêvanê me bûyî. Taybet derbarî salvegera rizgarkirina Şingalê û hilbijartina heke te ji me re nîqaş kir nirxand gelek spas. Spas xweş serçav.